Sêvê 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 way sêvê bê banês Keça savê zalim sêvê. Dinya dar û ber a. Seraser di rovan a. Roja we bi xêr. Uff. Ser serê me Adil Delif kezeba me. Çavê min. Hûn baş rehet in. Roja we bi xêr û xweşî bê. Û Xwedê û Tawusî Melek ji her însanekî baş razî bê. Xwedê û Tawusî Melek اسمع اسمع قائد فرقة 23 تدخل هذا الوضع في سنجار. روجا تجي بخير روسيا من نزار سرچاوه. إيه. شاهر تو بخيراتي كذا. Çawan baş in. Roja bi xêr, Xwedê û Tawsî Milik devê derî her însanekî baş ser devkê xêr û bêr û ser dam reşînê zîv û zêr Hekîmê min, serserê min, Cemîl Şêx Se'dûn, sersera Martîn Matî. Hallo Martin, du hast ein L vergessen, mein Junge. Pîr Heyder ser çava Heyder Ebû Hemîd ser serê min bi xêrê Xwedê. Ser çava tev dihatin hûn baş e rehet in eyşê we halê we îro hebikê bi dereng ketin. Nav layfê me kêlikê ji xwe re biştexilin birayê min, mijaran hebin, iştexalîn hebin em ê ji xwe re biştexilin. Mijara vê kêlikê ku gelkî aktîv, eksplozîv, Qurbana çavê we mijara Şingalê ya. Du mijar li Şingalê ku hatine ew kirin. Dewleta Iraqê xwazê wan DAIŞ'ê ku destdirêjayî li şeref û namûsa Êzîdiya kirî. Ew kesê ku ne li Şingalî û rihê wan di çiyayê Şingalê de û di axa Şingalê de nebû rojkê ji roja ku xwe avêtin bextê Şingaliya birayê min. Xwe avêtin bext û torê Şingaliya beriya 50 salî beriya 60 salî hatin ser axa Şingal xwe avêtin bextê Şingaliya Şingalî li wan xwedî derketin. Û çend aîle bûn çend famîle bûn em ê bê wilo zêde bûn hêdî hêdî generasyon dûv generasyonê cîl dûv cîl birayê min. Elmuhim zêde bûn di wê derê de mezin bûn ev 60 salê wan 50 salê wan li wa dera hijî 70 salê wan li wa dera mixabin gelek şingaliyê me got derkevin bi rastî hênik jê got fisekiya ji wan re dikin hênik jê ez nabê hemi nabê hemi gelê şingaliya fêm bikin gotinê me dîsa nebê neemimîna û Rebbê min û serê min bin guya ev nedin gelê şingaliya. Bes li min bihesin gotinê min û nebê bi Ella birayê qareman te emimandina de bi Ella te negotiya ê pîs de bi Ella te negotiya heşayî camêra û qenca na birayê min gotinê min fêm bikin ez nikarim tim û daîm ji we re dubare bikim ji ber ku mixabin hûn miletkî wilo ne divê yek tim û daîm sê çar cara dubare bike heta ku gelkî ji we fêm bikin. Camêr di nav we û qenc di nav we de û zane di nav we de zehf in. Lê belê ê fêm nake jî zehf in. Ê ku aqil bi sêrî nakeve. Jî zehf in birayê min. Çavê min ê Rûsî ye. Şingal ya Êzîdiya ye û Şingal ya Şingaliya ye. Şingal ne ya Ereba ye û ne ya Bisilmana ye û ne ya Şîa ye û ber ti kes guhê diya xwe nexwe ji Êzîdiya pê ve di Şingalê de nebû. Yek. Ew erebê ku hatin beriya 50, 60, 70 salî xwe avêtin bextê Şingaliya, Şingalî li wan xwedî derketin di dema fermanê de zêde bûn, Xwedê tuxmê wan biqelîne ji dinyayê. Însanî nan û xwê xayîn ketin, çilo yekî ku tu hewandî mala xwe û arîkarî bi te re kiriye û heta tu rabûyî ser linga, piştir te hat destdirêjayî li şeref û namûsa Şingaliya kir. Niha ew gewad zarwê gewada xwazin vegerin. Û hin ji wan hatine naskirin ku destdirêjayî li şerefa me li Şingalê hatiye kirin. Ê di ez kîrê wî yekî heşe di diya wî êzîdî kim çi Şingalî bê ne Şingalî bê. Ê ku wî nas bike û derfetê jê bistîne û telqakê li nîvê pêşê çavî nedê û ne kutê şerefa wî li ser îmana wî bê ma li ser çi îmanê di îmana wî kutim. Te fêm kir. Esasen bi rastî got tirsik heybetik êzîdiya Şingaliya li ber çavê wan hebûa bawer nakim mihawele bikirina ku bihatina bixwazin vegerin Şingalê. Mixabin û sed mixabin gelî Şingaliyê min î hêja û delal heybeta wel darî çavê dinya û alemê hatiye şikênandin ev heqîqet ke û rastî ke. Qebûl bikin birayê min. Ne got dîsa rabin hûn xebera ji min re bidin hûn gotina ji min re bêjin û bêexlaqiya ji dayika min û xwîşkê min wan re bînin na birayê min. Heybeta we hatiye şikênandin. Heger heybeta we nehata şikênandin wan jî bawer nakim ew der di xwe re nadît ti cara ew ziraviba re çênabû got bê em ê vegerin Şingalê. Û zarokek şingalî jî bimînê li va dera birayê min û li wa dera jî got qebûl bikê vî tiştî û me êzîdiya hemiçkî jî ameten êzîdî mana wê ji me bênamûstir çênebûye di tarîxa beşeriyetê de min zanî bênamûs in wexta got bibînin ê got destdirêjayî şeref û namûsa me kirîn û keçikê me kirîn û keçikê me eswaqin nexasa de firotîn Û nan û xwê me ku me ew himbêz kirin, me ew hewandin ser axa Êzîdxanê, Şingal, Şingal paytexta Êzîdxanê ye, ber ti kes gû nexwê, ne bê wela ya her kesî ye, ne ya ti kesî ye ji Êzîdiya pê ve û bi taybetî Şingalî, ne ya min e jî, ya Şingalî ye. Bi şerefa min gotê qesreke serê çiyayê Şingalê ji min re ava bike ez nayêm Şingalê. Û ti tamê min di Şingalê de nîne. Ez ne Şingalî me lê belê ya Êzîdiya ye Şingal û ne zêdetir ber ti kes gû nexwe heşa. Şingalîn hene gotên melaqiya dikin de birayê min de bala ya me hemiçka ya Şîa tê de ne û de bala Ereb hene tê de û de bala Bisilman Bisilman jî tê de hene û mafê hemiçka tê de ye û Şingal ya hemiçka ye ya xira ya Şingal ne ya xira ye ne ya ti qondere kurê qondera ye Şingal ya Şingaliya ye ya Êzîdiya ye ew Şingaliyê Êzîdî û ne zêdetir. Noqta înteha ne hewce em li ser biştexlin em zêde bikin qar bikin war bikin. Li her deverê van gotina bêjin. Netirsin hûn ji çi tirsin hûn tirsin ez ê bêjim. Ji mir bêjin ez ê bêjim. Ya didoa Malakî bênamûsî qondera bûya bê Êzîdiya camî şewitandiye li Şingalê. Çi îşê camiyê li ser axa Êzîdxanê heye? Hûn karin ji min re bêjin gelî bira? Camî û aza axa Êzîdxanê çi ji hev re dibêjê? Û ew camî ji ku dê hatiye avakirin li ser axa Êzîdxanê? Û çi mafê camiyê ku şeref û namûsa min di bin emrê wê camiyê de û di bin kitabê wê camiyê de hatiye firotin, camî hatiye şewt nehatiye şewtandin birayê min? Cemaeta Elî Bapîr başî carê zanibin, zanibin heqîqetê zanibin û zanibin bersivê xwe bidin. Ya wel ma ez ê şev û roj we re bêjim. Ez ê bi şev û roj şîrete li we bikim. Cemaeta Elî Bapîr û Cemaeta Ebdulletîf ji hev de hatin. Sê çar cemaet partiyê îslamî xwedê wan biqelînê di nav Kurda de ne, di nav Qirdo de ne, Qırdistana Iraqê, ez nabê Kurdistan, Qırdistana bûye Qırdistan birayê min. Di wê de ne hemû ne li hev in. Hemû çikne li hev in, camiyê hev dişewitînin birayê min, li dijî hev di derdikevin, ku destê wan were ê xwîna hev di jî vexwin. Rihê min, xwîna hev di ê vexwin. Vêca hatine ehlamîk çêkirine bi ên û êzîdiya ew camî şewtandiye. Camî nehatiye şewtandin ne tiştik, ez bim camî divê were hedimandin, xerakirin. Heger heger bi rastî jî heybetik me hebûwa û heger xelk ji me bitirsiya, berî her kesî heqa me ew camî kevir li ser kevir nehişta. Me Rebbê wê camîye di serê wê camîye re derêxista. Camî û Şingal tiştkî nabêjin hev. Bisirmantî û Şingal tiştkî nabêjin hev. Ti heqê bisirmana û bisirmantiyê û camiyê bisirmana û kitabê bisirmana û dînê bisirmana li ser axa Şingalê nine ji ber ku Şingal axek Êzîdxaniya, axa me ya birayê min, bav û kalê me bi xwîna xwe parastine, bav û kalê me di dema Habîl û Qabîl de xwîna xwe li ser Şingalê didin heta niha. Berteke zimanê xwe dirêj neke û nebe wele divê hurmetê ji me re bigirin. Çilo tu hurmetê ji min re bigirê goz karibim herim Lalişkê, Siûdiyê ava bikim ser sera û ser çava. Ya ahlen we sehlen. Berê cihû jî cihû di di Meke û Medîne de hebûn. Mesîhî di wê derê de hebûn Siûdiyê hemû qelandin û terka hemiçka dan û ji gelek welatê misilmanan jî berdana hemiçka û hemû ji wê derê xistin birayê min û hemiçk ji wê derê rakirin kezeba min û çêna bê yekî ne misilman bê derbas bê nava Meke û Medîna tu çilo ji min re ez jî wilo ji te re. Ax axa Êzîdxan e ne axa camîya ye û ne axa bisilman e û ne tiştik ber ti kes derewa nekê. Û camî nehatiye şewtandin. Heger kurdekî welatparêz hebe li başûrê Kurdistanê, ku kirine navê başûrê Kurdistanê, xîret di serê we de hebe û demîr di serê we de hebe û ojdan di serê we de hebe, gewadê Mela Ebduletîf abê ha me em bînin bê ma kê pêkvejiyanê naxwazê. Ya em pêkvejiyanê bi gewadê wek te re naxwazin. Em pêkvejiyanê bi îslamî û selefî û wehbiyê wek te re naxwazin gewad. Tu çi qondere kurê qonderayî heta te hatî pêkvejiyanê. Go şeref û namûsa min bi destê te bikevê, tê berî Daîş û berî Ereba û berî Ummel Îslamîya tê destdirêje şeref û namûsa bike û di dîrokê de hatiye îsbatkirin go emsalê te û ê wek te ji Daîş xerabtir anîne serê me Êzîdiya. Yekî wek Mihemedê Rewandizî Mîrê Kora wete we ji min re timsalê wî li li quzê kerê Heşer li Sêmêlê wan we çê kiriya. Me îhtîramê ji miletê Sêmêlê re û bajarê Sêmêlê re. Te dît ez behsa timsalê wî dikim dibêjim quzê kerê Heşer. Te fêm kir we çê nakir. Lê ew kurdê got dibê wela em pêkvejiyanê xwazin. Wela em birayet êk in û ferqa me ji hev din ne deqakê. Ez live de me tê bê. Live. Deqakê bira min deqakê. Deqakê. Belê birano. Ti gotin û ştexaliyê vala wexta ku tên û ji hev re bêjin û dixwazin ji wan re xweş bikin bê inu yek rabe fisekiya ji wan re bike enîç erdek ente ma tumesilna la tsuweyî fitna ê enîç erdek û enîç erd ebûk لو في بطيزك خير وبراسك خير وبراس ابوك خير وبطيز امك خير ما تجي تسب تعال مثل العالم والدنيا وتعال ناقش يا اخو ابن زانية يا ابن زانية يعني تهاتي شمدين شمس الدين كرو كرو ادوي نابي تنم حشا بيقنا دوري نابي روجي شمس الدين براي ما كايدي كايدي دي دست او بكم دركب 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 اخو الشرموطة يلا طق دركب دركب بناموس كلب ورا شاشات ورا ابني ورا ورا بر دركب از بدنگ ورنگ خو دركب نحو جت كومنتار هذا قربانا چاوي وا. Di vê derê de wexta bê wela camî şewitandine ti camî nehatiye şewitandin. Ew camî divê ne were şewitandin, divê were hedimandin. Divê kevirê wê camiyê û eserê wê camiyê di wê dê de nemînin. Mafê Îslamê li ser axa Êzîdxanê nine ser serê min birayê Aras. Mafê misilmantiyê li ser axa Êzîdxanê nine birayê min. Tu wek însankî bixwazê biîşê ser sera û ser çava. Tu li ser axa Êzîdxanê bixwazê nankî bi star bixwê ser sera û ser çava. Yekî Êzîdî muaridî şerefa te nabe, yekî Êzîdî muaridî namûsa te nabe, yekî Êzîdî destdirêjeya ya kerameta te û şerefa te û heqê te nakî. Ya ehlen we sehlen. Erd erda Xwedê ye ser sera û ser çava. Lê got te hatî tu mêvanî û te xwe avêtiye bextê min û min tu parastî û tu were bice ewamirê xwe li ser serê min bikê û divê li dûv qûna te û tembûra te bireqsim, ew tişt ji min re li cem min naqedê û nameşê ev tişt birayê min. Çend zatût û sêwelekê de hene ji aliyê Welat Şêx li ser TikTokê vî dengê min bigihîn wan jî û divê milet tev de fêm bike birayê me ew ne şingalî ne. Xwe di pişta şaşa de veşartine. Dengê wan dengekî qebîh û bawer kim şikilê wan jî wek dengê wan e û qeleyê wan. Ew ne şingalî ne û temsîliya êzîdatiyê nakin di pişta şaşa de. Dengê xwe jî kin wekê robota carna û sûretê wan ti kes dernayêxê. Dinya û alem bi Şingalê ketiya. Wan jî hatiye îro sûretê Demhat û sûretê Yasir û Dayê Bahar diya wî Dayê Bahar û sûretê malbatê Êzîdiya tînin deynin ser şaşa û xebera ji wan re din. Birayê min hûn van gotina ji wan jî re bêjin û li dijî wan bênamûsa rabin. Bê bênamûs heke rasta te ji Êzîdatiyê bikira û rasta te li ser Êzîdatiyê bixeydiya. Tê niha vê kêlîkê mijara xwe bikira ser Şingalê û ser Şingalê tê biştexliya, lê li ser bextê diya wan bê ka bê me diya wan ew ji ku derê aniye ser bextê kebaniyê bê birayê min zêdetir em tişkî li nabêjin. Lê mijara Şingalê mê dîsa vegerin serê. Şingal bi destê Êzîdiya hat avakirin û Şingal bi destê Êzîdiya û bi devê Êzîdiya navê bû Şingal qurbana çavê wan. Û Şingal ji Êzîdiya pê ve berê di Şingalê de nebû û ti kes berî Şingaliya jî di Şingalê de çênebûye. Û Şingal em dibêjin kelha Êzîdxanê ye yan tu bê paytexta Êzîdxanê ye qurbana çavê wan. Lê mixabin û sed mixabin Şingaliyê niha ne û ne Şingaliyê berê ne. Ew mêrxasî û qehremaniya Şingaliyê berê ku li ber xwe dan û axîret kişandin, Nizanim ez çi ser camê re bêjim, em newêrin biraw, Xwedê em newêrin. Yan divê medhê wan bikin, ji wan re çefka bidin û em bê û taca serê me ne û em pêlava we ne û ser serê me û ji we çêtir din e, ji we baştir din e birayê min. Yan îro dak û xwîşkê me yê bên bi firinga ku em rexnê û neqda li wan bikin birayê min. Zêdetir em ê çî dijwar bêjin birayê min? Em karin bi saeta ser biştexilin. Lê em newêrin. Ev sersebek vek sersebebê bêtifaqiya we ye birayê min. Got niha hal û got ew erebê got destê xwe dirêjî şeref û namûsa te kirî, sersebeb got tifaqa te nina. Wexta got tifaqa te hebûa qeweta te jî hebûa. Qeweta te hebê heybeta te jî hebê. Lê tu bi xwe bûyî sed serî, tu bê qewet mayî. Wexta ku tu bê qewet mayî, ti kes hezrê jî ji te nakê birayê min û ti kes rûmetê jî nadê te û ti kes qedr jî ji te re nagirê û her yekê werê bi eqlê te bikenê, bi serê te bilîzê. Dîsa yê ku li dijî wan ereba wan rabûne, exlebiya wan cemaeta ye beşê ne û cemaeta Xal Elî ne birayê min. Her bijî ji wan re. Lê ev rêxistin ku partîkê de ti kes xwe nalitîne. Wexta ku miletkî bê tifaq bê fermanik hatiye serê wî. Miletkî ku malxerabûnik hatiye serê wan û piştî vê malxerabûnê û vê fermanê jî birayê min Bê tifaq bê hal wê werê serî. Li xwe xwedî dernekevê hal wê werê serî û bi rastî jî li me bûne bela. Dilê xwe negirin ji vê ştegaliyê û li êzîdatiyê tev de jî bûne bela. Û ne kêrî xwe têt û ne hêlin em jî kêrî we jî bên û kêrî xwe jî bên. Hek me tiştik got, hek me karek kir got te dît hûn ketin pêşiya me we rebê me di serê me de silikand. De bala qîma me nayê. Ê çima birayê min qîma te nayê? Rabe tu tişkî bike, tişkî baş bike ser çavên bavê axa. Pêşeroja me de tişkî deyne birayê min. Ji me re deyne hek tu nizanê deynê û tu nikarê deynê bihêl ku em deynin. Sê rib'a ji min re çûne birayê min. Di kempa de rûniştine, xwe li wê derê vedane. Şingal xalî bûye, vala bûye, ji xwe alemê werê Şingalê birayê min. Tu di kempa de çi kê birayê min û dikarê ji min re bêjê tu di wan kempa de ma tê heta hetayê di binê çadira de bê. Berê di binê çadira de heşa mitirb di binê çadira de bûn. Mêrkê mitirb çadira wî li ser milê wî bû û ji gundikê biçûa gundikê û mitirbiya xwe dikira. Got mitirbê binê binê muxeyematan e, mitirbê binê çadiran e. Baş e. Yanî tê heta hetayê di binê wan çadira de bê. Heta hetayê tê di wan kempa de bê. Heta hetayê tê li devê deriya bê. Û rib'ekê ji wan jî baz dane hatine tert û bela bûne li va dera. Qurbana çavê we û ên heval gotinê min hez bikin, gotinê min ê herê guhê wan. Ê bê de bala şingalî taca serê te û bavê te ne û de bala pêlava me ji te û bavê te çêtir e û de bala me ha û ha bi daka te kin. Ti careke dî qala me şingaliya bikê û te li ser me şingaliya bipeyvê. De bala jina te de bala me jina te ji te standiye û de bala jina te ne êzîdiya niha. Û de bi ala tu ney êzîdî û de bi ala û ala û ala û ala û ev deh sal ez kir û nakim goz nabê Allah ji devê wan derêxim ji devê wan dernayexim. Birayê min tê çi bêjî? Vecê werin ji min re layfa vekin yanê xebera ji xelkê re bidin yanê gotinê vala bêjin. Carna dibê wela me DAIŞ, DAIŞ nehat şkênandin heta ku nek berê xwe nedaba birayê min. DAIŞ nehat şkênand, ne te şkênand birayê min, qurbana çavê te. Ne min şkênand û ne te şkênand. DAIŞ hat şkênandin bi destê Tehalif-i Duwelî û DAIŞ hat şkênandin bi destê YPG'ê hat şkênandin bi arîkariya YPG û arîkariya Tehalif, Tehalif-i Duwelî. Te fêm kir yek bûna welatayê ku destê xwe dane hev. Zêdetir ne te DAIŞ kend. Çima û DAIŞ nanî serê me birayê bû. DAIŞ ji me têr bû. DAIŞ ji namûsa me têr bû, DAIŞ ji şerefa me têr bû, DAIŞ ji gurandina me têr bû, DAIŞ ji kerameta me têr bû, DAIŞ ji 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 xerakirina malê me bi serê me de têr bû birayê. Yanî çi nanî serê me? Yanî çi rûye zê bê Xwedê me DAIŞ kêna? Na bi Xwedê me DAIŞ neşkênan, DAIŞ Rebbê me di serê me de derêxist. Rebbê me di serê me de derêxist di sedsalê 21ê de ku ev tişt bi serê ti beşerî de nehatine ku gewadê mala Abdullatîf a bê Hûn bê wela ferman bi serê me de hatine, qetlîam bi serê me ma ne bi serê me bi sirmana jî dihatine. Bi sirmanê wek te ka û vîdeo çem kî ji waye ka wê vîdeo ji min re bişîn te ez deynim serê birayê min. Gotinî hemî nema tên bîra min bes molo meqte'ek jê hez kir. DAIŞ'ê wek te bi serê bi sirmanê elmanî de anît. Me nedît jinê bi sirmana li eswaqê nexase hatin firotin. Ew kesê ku li dûv şerîeta te naçû sedî sed, li dûv nerîna te û şerîeta te naçû, li dûv Quranê naçû 100% te serê wî jê kir rast e. Te got murted e. Yanî dev ji dîn berdaya. Ê got nimêj nake. Wilo na. Kêrîtan, Kêrîtan kezeba me. Rast e YPG, YPG bi hêlîna DAIŞ'ê ji qurim rakir qurbana çavê te. Heta Baxozê ji qurim rakir û Kurdê Iraqê û gelek Kurdê Tirkiyê aciz bûn li ser birayê xwe yê DAIŞ'ê. Ê wek Mala Ebdulletîf bi îhtîramî jê qenc re û ne behsa ê welatparêz dikim. Evê go qaşo go di rûyê me bê DAIŞ bi serê me jî dianî. Na, DAIŞ bi serê wî kurdî dianî û kurdê welatparêz. Kurd jê kurdê îslamî ji xwe re gihan DAIŞa xwe birayê min. Wan jî xwest şerîetê bimeşînin. Ev 14,000 can gorî ye pegê gote nivîsandiye kezeba min û ez karim ji te re son bixwim 10,000 jê. Bi xiyaneta Kurda hatin kuştin. Xiyaneta Kurdê DAIŞ'î. Ser serê min wî salam na delal. Vece kamê çilo bikin birayê min? Eman wilo gelî şingaliya, eman wilo birayê min o. Em wilo manim heva. Heta hetayê min bê hewara hewala va tiştikî di dîsa bi ser Şingalê dihat. Hewara bi Xwedê va dîsa DAIŞ vegeriha Şingalê. Hewara bi Xwedê va dîsa yê got dest dirêjayî li şeref û namûsa me kirîn va xwazin vegerin Şingalê. Hewara werin bi hewara me ve bi binê çadira dina. Hewara werin bi hewara me ve Şingalî nabin yek. Hewara werin bi hewara me ve birayê me yekî Şingalî pişta yekî Şingalî nagirê. Hewara werin bi hewara me ve yekî Şingalî xêrê Şingaliya re naxwazê. Hewara ji ber mesûlê xwefiroş, hewara ji ber xayîna, hewara ji ber bêxîreta, hewara ji ber nizam çi û ne çi. Eman wilo bi heva birayê min. Eman wilo. Bes e ya, bes e birayê min. Ji xwe re tişkî bikin. Qurbana çavê we. Ekber qewet. Ekber qewet di destê Êzîdiya de li Iraqê. Lê belê miletkî wexta ku miletkî bêtifaq bê, birayê min û gelek bêxîretê wan jî hebin, ma yê çi qewetê bigirin? Ka ji min re bêje, heger Êzîdî Iraqê tenê ji xwe re bibin rêxistinik birayê min du milyon Êzîdî li wê derê ne. Pişta Êzîdatiya xwe bigirin bê birayê min, çêkî ku hatî cem me li ser serê min. Çêkî go dîfaa me kirî li ser serê min. Çêkî go nanik dayî ma li ser serê ma. Birayê me em ê ji xwe re rêxistinek Êzîdxanî ava bikin. Bes li dû bîr û biçûnê Êzîdatî ye birayê min. Ez ê bi reha gelek bi îhtîramê ji qewalê qenc re û me îhtîramê ji ilimdarê qenc re di nava Êzîdiya de me îhtîramê ji wan re bi ê ne baş ez ê bi reha hemiçka bigirim ka wir were û lek. Tê herê werê xurafat û murafat li ser kêfa xwe tê ji min re çêkê û tê bê wela qewl û mewlê Êzîdiyan a. Divê Êzîdatî serrast bê birayê min. Yekî go bêxîret û yekî go ji bona pera xwe firotî birayê min. Tu rûnê rûnê tu rûnanê li mala xwe. Xwedê stelqakê kim nîvê pêşê çavê te. Ez ê te li darî bavê te û diya te mirar bikim û deviş te bigerim. Ka sê çar ka wilo bikin birayê min. Yanî heta kengî ji xayîna re, heta kengî ji xwefiroşa re, heta kengî ji însanê bêrûmet û bêxîret re, heta kengî hûn ê ji wan re bihêlin? Ezîzê min o, heta kengî hûn ê di vî halî de bin? Heta kengî hûn ê di vî karî de bin? Dînkom denanîn. Ako meselê qul dînkom denanîn ko. Ê birayê min, xwediyê denanî ra birayê dir bo şêx. Divê xwediyê denanî ra Devî tiji dînar bike û telqakê bik nîvê serê wî û wilo jî dalqîne. Dalqîne wek van mafyayê Meksîko wan birayê min got çilo xelkê li şer a dalqînin. Wan dalqîne birayê min bib mafya. Bib mafya demkê ji xwe re dinya xera nabe bib îsabe birayê min. Bib îsaba heybeta xwe şanî xelkê bide pîsnî xwe pêşî ji nav xwe de dest pê bike pîsnî xwe qurbana çavê te dalqîne û pişt Evê dij pişta bavê xwe bin, evê ku destdirêjayîn şeref û namûsa Êzîdxanê kirîna bê deh 15 mal in. Ê deh 15 mal ya ehlen we sehlen, ser sera û ser çavan. Xwazin vegerin Şingalê kerem bikin. Kerem bikin birayê min. Te ad jina wê hikûmetê nim, hikûmeta ku daye pêşiya wan û ew aniye. Birayê min. Yek ji we xwe nav wan de bomba bike. Bomba bikin birayê min. Xwe nav wan de yek ji we çend kîlo TNT bi xwe bi dora xwe vekin. Ma birayê min şeref çû, namûs çû, xîret çû, hemû tişt çû. Yanî wexta ku min dîtiye bi çavê xwe xwîşka min çûya, keça min çûya, jinka min çûya, birayê min hatine gurandin, ez wî rihînim rihê gomayî sax. Ez ê deh kîlo TNT bi dora xwe vekim û ez ê xwe bikim nav malkê ji wan di mala ji wan û xwe nav wan de bifeqînim. Veka ber hikûmeta Iraqê mêr bê ji pişta bavê xwe bê karibê vê cedî seherî divegerîne. Ê nakin, hê jî ji rihê xwe tirsin. Yanî fîda fîdaiyê vê qa dinyayê hene. Fîdaiyê vê qa dinyayê hene ber fîdaiyê me jî hebin dinya xera nabe a kezeba. Ser çavê min kezeba min o. Xwedê te. Xwedê ez di layfa Facebookê de mam ser mijara Şingalê ştexilin kêlî ke zê biştexlim ez ê bigirim. Kerem ke. Tiştek heye? Ê ser serê me kengî vekê? Ê temam bêveka bêveka go vekir ji min re ew bike îşaret ke ji min re bişîne. Ya اشتغالي عن vala na taswîrê de başa gewad gewad zarwê gewada wekî wilo êzîdiya tehdîd dikin bi sûretê dayik û maka berabin Ev 15 malê go destdirêjayî şeref û namûsa Êzîdiya kirîn go xwazin vegerin şigal ber wan berdin ser diya xwe teswîrê wan deynin. Ber mijarê li ser wê biştexlin. Ber mijarê li ser wê camiyê biştexlin camiya go bêwela hatiye şewtandin bi derwînî nehatiye şewtandin û ne tiştik abê nizanim çi paresta ev der şewitandiye. De ber ser wî malayî biştexlin. Ne xema rihim ne xema. Ez dê nabêm ez ê pişt çend gotina jê re bêjim hom nakê kes bim. Baş e rihê me wir bê ser çavê. Birano qurbana çavê we. Ev çend gotinê min bûn ji bona Şingala birîndar û ji bona her şingalîkî xîretkêş Ez serketinê jê re dixwazim û Tawisî Melek wî biparêze ji qeda û bela. Lê belê ê bêxîret û ê xwefiroş û ê ku xîret di serî de nebe Xwedê û Tawisî Melek pişta wî bişkêne û bizirê wî ji nav me biqelîne. Ji ber ku bizirê bêxîreta nav me de zêde bûye qurbana çavê we. Bizirkî wilo bênamûs Go bêxîret ji behsa bêxîreta kim. Bizirê bêxîretayî bênamûs Xwedê ji name Êzîdiya biqelînê. Nemînê birayê me ma ji çi re ye? Bi rastî jî yanî em van bêxîreta re ketin belayê. Kirdkî wan ji dinyayê xelas dibit. Birayê Lavîn Êzîdî serê me bisilmanan a êşê xelas bin xelas nabin problema wan a. Saleh Pîso Elqaidî kezeba me Telefona Casim El Qaîdî bi we re hebe kezeba min hêvî kim hûn telefona Casim El Qaîdî ji min re bişînin. Û ez ê tişkî din ji we pirsim birayê min li Daxaw li Daxaw li aliyê Bayern Munchen yekî bi navê malbata xwe Şako Almanî dibêjinê Şako yekî got nas bike malûmata ji min re bînin qurbana çavê we ser messengerê ji min re malûmata bişînin. Şako li aliyê Daxaw. Cem hûn çinê qurbana çavê we. Ji min re bişînin malûmata şixulkê min malbata Şako heye. Bê me malbata Şako kî ne? Ez hêvî kim ji me re bişînin. Êzîdî ye, bisilman e, nizanim. Lê yekî ku li wa dera bê ku wî nas bike qurbana çavê we ji min re bêjin. Birayê Salih bêj Casim ber Casim dengekî ji min re bişînê. Em bêriyayê kiriye telefona wî li cem nemaye. Mesûd Derwêş daniye çi bû? Birayê min çi bû? Layfe zê bihêlim û layfe ji xwe re vegerîne û lê bihise qurbana çavê te. Ez nikarim dubare bikim. Çavê we tevdemaş dikim silav û rêzê min ji we re. Min ey Medîne ism el aîle. Kezeba min daxa we daxa we. Daxa we nav kî wilo ne li aliyê beyanê. Sewadiyê wî şako we. Ji min re bînin Xwedê ji min û min û wî re mezin e pêştir. Taze filam nabînim serê wî. Ev êgo gilhê min kirî birayê min. Nene ê Iraqê Şako bawerkim ê Iraqê ye birayê min. Rihê min ev ê ku gilihê min kirî niha te fêm kir sê cara gilihê min hatiye kirin cara çara ye. Malbata Şako birayê min hek hebê navna ji wê malbatê ji min re bînin. Sûretna ji wê malbatê ji min re bînin qurbana çavê wan. Bi ên û ez kadrok ji kadroyê PKK me bi ên û ez Tohma irhabê bi ser min vekir, lê belê tiştekî ji qûna wî derdeket birayê min, dawe seqitî. Lê ez va ji we re bêjim dawe seqitî, dawe mir, lê belê dawe di navbeyna min û wî de nemir. Ê dewletê got tu karê tu gilhî bikê, min got gilhî wî ji min re ne lazim e, ne hewce ez gilhî bikim. Got ez bi ser ve bûm, ya û navê wî jî ji min re gotin, lê ez dibêj divê ez bipirsim dîsa lê bigerim bê ma navî çi bû. Navê te hat ji min re. Û sûretê te hat ji min re Xwedê ji min û te re mezin e Şako. Şako, Şîko, nav kîwlo ne Şako. Elmuhim Şako birayê min. Çavê we tevde maç dikim, demek xweş û geş ji we re dixwazim û serketinê û azadiyê ji Şingala birîndara xwazim û demek xweş û geş ji bona we tevde.